Meha Ramazanê di alema İslamê de weke meha aştiyê tê binavkiran. Lê di gel vê yekê jî di navbera PKK û dewleta Tirkiyeyê de şer û pevçûn berdewam dikin. Sendîkaya Peyvirdanên Olî Diyanet Sen ku nêzî hikûmetê ye û 77,000 endamên wê hene, banga rawestandina şer û pevçûnan li PKK û dewletê kir. Bi teqîn û bimirin û bi operasyona ev îşa çareser nebûye. Hera vî van mehê heram andazî gerek kesê nekuje, her kesî ser insaniyetiyê gerek li her kesê mêzeke û bi wî şeklî herket bike ne yazık ki em vê nabînin. Yani kesê dazî ev îrada sekinandinê tune ye. Rêveberên Komeleya Oldarên Amedê Diyayê derê jî ku nêzî HDP'ne ne diyar kirin ku meha Ramazanê ji bo aştiyeke mayînde fersandeke mezin e. Em bê rojiya pîroz digirin, nelaiq e ku em rabin şer bikin, bi rojî hevûdin bikujin, hevûdin qetil bikin, hevdû bişewtînin, bîna bi serva de bîn xwarê. Xweda gotiye bevra biratî bikin, aşîtî bikin, ne gotiye hevdû bikujin. Hem oldarên nêzî hikûmetê û hem jî oldarên nêzî HDP dibêjin meha Ramazanê ji bo diyalogê jî dema herî guncav e. Oldar dibêjin di meha Ramazanê de xêra herî baş pêkanîna aştiyê ye. Ji ber vê yekê jî bang li dewletê û PKK dikin ku destê xwe ser tetikan bikişînin û aştiyeke mayînde ava bikin. Maşallah dekak, Ruda û Amed.